راسانیا گلی کرد گریدان وان بجه و برخودانی وان یان لهمبر همو گوهرتنان وانشتیه کو با آوایه کی بهیز لهمبر وان بویرین دم دریجه ین لروجهلات دم روددان حبونا خواه بپارزه انجام وان بویرانجی هشت گو گلک نتوه بهیلن و یانجی تبلی جواکی دم ببن پرانی آلی کولینرجی ویه که تکز دکن. دجواربونا لێگەرینا د ئەردنیگارییا کوردان یا کەڤن de birêka belge û berhemên erdnîgarî bi tenê neveşartiye. Ev jî ji encama got xwezaya berhemên erdnîgarî û tiştê di hundir xwe de dihewîne û ya duyem jî ji ber pirbûna bûyeran û guhertina berdewam a deselatên siyasî ji serdemên kevin ve û heya dîroka nû û cudabûna siyasetên guhertina dîmografî yên li welatê Kurdan pêk dianîn. û dibe ku tiştên guheremên Kurdistanê di dîroka xwe ya nû de dîtiye ji bo dîroka wê ya serdemên kevin e û serdemên navîn ve weke neynîgekê ye. Pirtûk û belgeyên erdnîgarî yên di serdemên cuda de hatine nîvsandine ji bo dîroka Kurdan û Kurdistanê bi awayekî giştî çavkaniyeke giring in. û eşkere ye ku ji bo her pêvajoyeke dîrokî alavên lêgerînên yên wê bi taybet hene her wiha têgînên ji serdemekê heya serdemekê din cuda dibin. Şaşe ku mirov di lêgerîna di dîroka Kurdan ji serdemên cuda heman alav û têgînan bikarbîne. Rewşa siyasî û şaristanî bi giştî her tim di nava guhertinê de ye. Navên gelek cîhan hatine guhertin her wiha navê gelên li wê erdnîgariya fireh dijiyan jî demdem hatine guhertin. Ji ber wê rêbazê lêgerînê û belgekirinê ji bo wan serdeman hatine cudakirin. Roman û çîrokên dîroknaz û fêlesûfê Egrîqî Exînfone li ser Kurdan û welatê wan ve di pirtûka xwe ya bi navê Anabasîs de nivîsiye ji bo kesên piştî wî hatine bi taybetî jî di sed sala yekemîn a berîzayînê û piştî wê jî madeyeke gelekî giring bû. Ev jî birêka vegotina wî ya bûyeran di dema rêveberîna wî ya hemleya 10,000 leşgeran û piştî li hember artêşa Exmînî bibinketin. Hewldana wî ya derxistina wan ji Mezopotamyayê ku wan rêka di nava welatê Kurdan re hilbijarte ku rêka herî baş e û bijareya revê û vegera welat li gorî wî ya gozirara wê herî kêm e. Strabon erdîgarnasê bi nav û dengê yê di sed sala yekemîn berîzayînê de jiyaye. Yek ji kesên ku balkişandina ser welatê Kurdan û pênase kirine. Tişta Engzîfone û erdnîgarînase û dîroknasan nivîsîne jî xwendiye. û di serdema ku yek ji girîngtirîn destpêka guhertinê ya mirov di dîroka kevin de nas kiriye ku derketina İmparatoriya Romanî û hilkişandina wê ya ser dika dîrokê bû jiyaye. Bajarê Amasyayê yê Ponîtyê li ser delavên derya reş warê Strabon e. Ji malbateke ku endamên wê cihên bilind di desthilatê de di warê leşgerî, siyasî û olî de girtine. Ji ber vê jî malbata wî li Romayê bicih bûye. Ev jî sedema bi destxistina wî ya zanistî bû ku çanda xwe ya felsefî bi awayekî bilind ava kir. Dema xwe ji bo bi destxistina zanistê veqetand û li gelek cihan bi vê sedemê geriya. Berhemên destpêkê yên Strabon bi navê tomarên dîrokî yan jî hîstorîka hîpomînmata ye. Lê ev berhem winda bûye. Paşê jî ji berhema wî ya duyemîn ya bi nav û deng bûye bi navê erdnîgarî yan jî tomarên erdnîgariyê. Ev berhem firehnivîseke giring ya dîrokî û erdnîgariyê ya bêhempa ye. Di vê pirtûkê de li kêlek agahiyên erdnîgarî, bûyer û agahiyên dîrokî jî gelekin. Strabon ev pirtûka xwe derdora salên hefta berîzayînê bi dawî kiriye. Strabon giringiya erdnîgariyê baş dizane. Diyar dike ku divê erdnîgariyê bala fêlesûfan jî bikişîne.
هر وکیدن انجام لکودین ارنیگاری یه دردکوین بالداریه که جی سیاست مداره و کسین ده دستهلاته که ده کار دکن و اگر وان وها کر ده کار خوی سیاسی با آوائه کی باش بکن ده فرهیا دولت جهوی و طایبتمندیه وی و باش بزانی بن. ده پرتوکا خواه یا برفره گوش حفده بشانه بناوی ارنیگاری پیکتی سترابون تیدا ولاتی کردان و گلک جهنوی یین تایبت بریکا پیشکشکرنا ارنیگاریا موزوبوتامیا میدیا سوریا و هر وکیدن ببیرتینه. سترابون دما چرا آسیای دکه چیای توروسی گودی رجاهیاوی یا مزن بشینوی یین پر و ناوینوین یین گلک ببیرتینه. هروها هنج گلین لسروی ارنیگاریا فره دجین ببیرتینه گو هنگل نبناوو دنگ بون و هنجی گلک ناویوانه ین وکا پارسی میدی ارمینیا و هنج کدوکی کلیکی و پیسیدین لگور دبیجه بلاو بویه.